Em hîro ser ayetekê bisekinin, ayet û qisetekê pê re bêjin gelê misilman. Ser rizq, Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Wefî semaî rizqukum wema tu'edûn, Rizqê we cem Xwedê Teala de tê. Xwedê ji îsê re dişînê. Wextê ku rizqê tê li ser Xwedê Teala ne xeman mexwe. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê, Cibrîl min re got, Kesek namire li rû erdê heta rizqê xwe kemil dike. Ew heta rizqê xwe li erdê hê namire. Rizqê xwe heta nebe ecelê xwe nêkevê misilman. Em ser vê meselê qisetekê bêjin. Qisetê ino Xwedê Teala ji to rizqî çêlkê qirrikan dişînê. Qirrik, divê wextê ku hêkan dike, hêkê xwe dişkin, çêlikê xwe jê derdikeve, gewr e, nêbînî dê xwe yê reş e. Dê xwe di wir de ecêbayê dibîne, deşê dike û darê. Çêlike gewr e, dê va ne çêlika min e, darê deşê dike. Va çêlkana hîne çûk in, xwarinê çav hîn venebûne, xwarinê xwe jî nikan bixwin, kî rizqê wan dişinê? Xwedê Teala rizqê wan dişinê, Xwedê Teala rizqê wan dişinê. Ştonî dibê Xwedê Teala bi emrê Xwedê bînek ji li nikî wan derdikeve, darê kurman ew kelmêşan têne hindê wayî ewa wa kelmêşan dixwe. Subhanallah, fî kullî şey'in lehu aye tedullu ala ennehu wahid. Di her tiştî de Xwedê Teala li ezemetê xwe belî dike gelê misilman. Binê bînek ji dinikî wî derdikeve, rizqî wî bi xwe tê hindî wî. Kê werga kir Xwedê Teala li gelê misilmanan? Gereke însan xema nexwe, wextê ku tu zanibî rizqê te Rebbil Alemîn e, li ser Xwedê ye, tu xeman mexwe gelê misilmanan wê Xwedê Teala rizqê te bişîne. Wê Xwedê Teala rizqê te bişîne.